Êl û eşîr di nav van Kurdan de gelek girîng in. Di dema Yekitiya Sovyeta Sosyalîst de Kurd bi fermana Stalîn di salên 1937 û 1944 de ber bi Asya Navîn ve hatin sirgûnkirin. Piraniya wan Kurdan li Kazakistan, Kirgizistan û Ozbekistanê hatin bicîkirin. Kurdên 1937an ji eşîrên Brûkan û Celaliyan pêk tên. Lê piraniya wan Brûkî ne û ji Ermenistan û Nexçîvanê hatine sirgûnkirin. Brûkiyên ku bi darê zorê hatine Asya Navîn ji van milan pêk tên, Beşkî, Qerkî, Şewlikî, Hêcimkî, Pîrkî. Kurdên sirgûnên sala 1944ê ji eşîrên Cêciyan û Coldeliyan in. Di roja me ya îroyîn de li Kazakistanê beşeke giran ji Kurdan li gundan jiyana xwe berdewam dikin. Heta niha çend nifş ji welatê xwe dûr li wan gundên Asya Navîn hatine binaxkirin. Lê belê ew her dem bi ber û pêşiyên xwe serfiraz û serbilind in. Îro li derdora bajarê Çîmkentê şeş heft, li dorhêla Cambûlê jî heft heşt gundên Kurdan hene. Li çermedorê Almaatayê jî bi têra xwe gundên Kurdan hene. Li tevahiya van gundan jiyana kurdewarî tevî axaftina zimanê kurdî her berdewam e. Gundê Karasayê girêdayê bajarê Îsikê ye ku dikeve ser herêma Almaataya paytexta kevin. Gund 45 50 kîlometre nêzîkî Almatayê ye. Çûn û hatina gund ji bilî mehên zivistanê hêsan e. Lê mehên zivistanê çûn û hatin pir zehmet e. Gund li kêleka quntara rêzeçiyayên Îlê Alatawê ye, lewre jî zivistanan berfeke giran dikeve erdê. Gundê Qarasayê gele xortê kurmanc e em bêjin. Naka em divên Romê divên yuzbaşê. Yuzbaşı gotî serkor in. Serkor polîsê de hene. Polîsê de hene yê em bêjin rayonê de merivê sisyan e yê çoran e. Isa aqilbend in. Isa aqil in. Xênî wiya xortê vira gelek yê xwendîkar hene. Xaniyê kurmanca kurmancê Qarasayê em heskî bêjin ya rast xaniyê qazaxa rindtir e. Î kes me re dengê xwe nake. Maşînê me ji maşînê wan rindtir in. Me angorî xwe bo xwe xweyî dikin. Me şîrînayî ye bira min. Hev ra pak bin, hev ra şîrîn bin. A wê derê. Gundiyên Karasayê sirgûnên 1944 an in. Dema sirgûnê ji Gurcistanê hatine û bi cî bûne. Ji eşîra Coldeliyan in. Gava tên Kazakistanê rastî sirgûnên 1937 tên. Wê demê Kurdên 1937 kar û barê çandiniya rez û baxan dikin. Sirgûnên 1944 yekser li wê derê bi cî û war dibin. Kurdên ku sala 1937 hatine piştgiriya wan dikin û paşê li gundê Akbastawê bi cih dibin. Gund ji sirgûnên 1944 an re dimîne. Vê gavê gundî bi bax û zeviyan dabara malbata xwe dikin. Gundiyên ku diçin Akbastawê dest bi xwedîkirina heywanan dikin. Di destpêkê de deh 15 malên Rûsan û Qazaxan û çend malên Alman û Uyguran hebûne. Yên mayîn hemû Kurd bûne. Karasay vê gavê ji 450 500 malan pêk tê. Ji wan 300 350 mal Kurd in. Li gund gelek pîr û navsere hene ku sirgûna 1944ê bi çavê serê xwe dîtine. Tiştan de saziya me jî şawine ve me de emrê dirêj bide. Saxî silametiyê bide, dua me xelqalê me qebûl bike. Tevahiya Kurdên gund misilman in û li gund mizgeftek heye ku malê wir Kurdekî bi navê Apê Rizgo ye. Ez Mela Rizgo me, nava min Mela Rizgo ye, kura Cebêr im. 83 salî nim. Xwedê ve jêk çand derxe şaxa min, şawûnê ve emre xwe derbas kin, dua me Xwedê qebûl bike, mala ve gişka mala şawûnê bereket be, rizqe xêr be, dewlet min bereket bin. Em yaşamiştoyên vira dê va mescîda me xwe re stand. Anuka mescîda me kes enê mescîdê nimêj nake. Em çûna wê re mala dêrektorek em mescîd da me. Kilfeta wî ya nexweş bû ez birim me Quran xwend. Ewî ku ez ê rokê bêjim tekstirmîş bikim ji çima nêne çi sewa çiye nêne mescîdê. Min got paşa sawere. Ela hê nehatiye. Gerek bê binêre çima ev mileta çi dixwaze. Em berê viraj, ez hê ne melem virawim. Em diçûn Almetayê me nimê dikir dihat. Navê min Xatûn e. Ez qîza Cebêr im. Ez vira hatime rûyê dinê. Yaşê min şêst şeş salî nim ez. Berê ez vira ça vira hatime rûyê dinê ez vira dixewtiyam. Vira kurmancê me pir in. Nêzîkiya 400 malî ye. Ev ev vira berê klûb bû, mêçêt vira tune bû. Vapşê mêçêta me tune bû. Mêçêt me re lazim e. No Xwedê axiriya wan xêr bike, Xwedê zarokê wan bihêle. Ewana wexta Sovyet ket, eva klûba bêxweyî ma. Ya Rebî hurmeta navê xwe, hurmeta pêxemberê me axir zemanê, hurmeta ecdadiya me roja îro, ya Rebbil Alem tu dua me qebûl dikî, îbadeta me qebûl dikî, eva mescîda mala Xwedê ye, ya Rebbil Alem hurmeta navê Xwedê dua me qebûl bibe, yê ku hatine ser îro hatine mîvantiya me, xalqalê mîvantiya wan jî. Ez du salan vê camiyê xebitîme. Nika camiya me parîkekî mezin bîye, çêkirine hinekî, gedan top bûne, cimeet re hinekî ew kirine şûna yêra wan ki bên mirîkî me cê dimire, tînine vira, em vira hildidin miriye xwe, qurana xwe dixûnin, heftê wî, çilê wî, salê wî em vê camiyê didin. Em ez ev razî ne mezinan, Cemaetê dest xwe dan rind xeraw nav şêniyê me yê kurmanc de, nav kurdan de heye camiya me musulmantî heye. Li gund dibistaneke mezin heye û zarokên kurdan ji bilî tevahiya dersan dersa zimanê kurdî jî dibînin. Eva mektaba gundê me yê Qeresayê ye. Qeresaya me zarra me yê kurmancan gişik têne vê mektebê. Zarra qazaxan jî hene belkem deh donzdeh zar be yê din sê zarîş pirtir gey ya kurmancan in. Hetanî klasa yanzdan dixûnin vira. Ji vira derdikevin vêca derine înstîtûtan, unîvîrsîtêtan, kolêcan. Em e zev razî ne hukmetê ji to xwe zarre me avra dixûne zeniyate xwe hildidin ji vira. Îşkoleka baş e, kurre min cê vira xwendiye, neviye min cê vira xwendiye. Ez Kurd im, ez Ehmed im, ez Elî Paşa, ez ez Eyşan. Navê min Îzmîr e, navê bavê min Bînalî, navê diyê min Sûriye. Ez Kurd im, ez Kurmancî duyim. Navê min Meral e, ez Kurd im. Navê bavê min Enîfî, navê diya min Mînur e, navê pîrke min Xatûn, navê kalkê min Mahmîd, zimana min Kurd in. Navê min Anar e, ez Kurd im. Navê min Raslo e, ez Kurd im, dijimî Kazaxstanê. Menim elim, menim elim, Туған жерім менің, туған жерім менің, Қазақстаным. Tevî ku 75 sal in Kurd li Kazakistanê û li vî gundî dijîn jî rabûn û rûniştina wan, dawet û govendên wan, şîn û şahiyên wan neguherîne û çawa ku li Kurdistanê dijîn bi erf, adet û kevneşopiyên xwe ve girêdayîne. Gelek Kurdên ku vê gavê li Karabulakê dijîn, piştî hilweşîna Sovyetê ji ber bêkarî û jiyaneke zor xwe avêtin kêleka bajarê mezin. Li Almaatayê û derdora wê bi cih û war bûn. Beşeke mezin ji wan ji Kaşkabulaka Cambulê hatin û li derdora Almaatayê bi cih bûn. Karabulak yek ji wan gundan e ku Kurd lê bi cih bûne. Gundê Karabulakê vê gavê ji 500 malan pêk tê û bi qasî 150 malbatên Kurdan li gund jiyana xwe berdewam dikin. Piraniya malên gund ji malbatên Tirkan pêk tên ku ew jî surgunê 1944ê ne. Piştî Tirkan û Kurdan li gund Qazax û Rûs jiyana xwe berdewam dikin. Piraniya Kurdan û Tirkan bazara xwedîkirin û kirîn û firotina heywanan dikin. Lê ji ber ku gund nêzîkî bajêr e, gelek malbat ji bo dabara xwe bikin li Almatayê kar dikin. Malbata Mûsoyê Domoyê Elo yek ji wan malbatan e ku ji sala 1991 ve li gund jiyana xwe berdewam dike. Ew jî surgunên 1937 ne û 20 sal berê ji gundê Akbastawê koçî vî gundî kirine. Ez kurê Cimê Elo me, Elê Xelo, Xelê Bişo, Bişê Kûtîn. Kûtîn wê giş kurmanc digêrine done tomarekî de. Ê ewa 80 sal em Qazaxstanê dimînin. Ez xwe Qazaxstanê mezin bûme. Qazaxstanê bûme zeyna diya xwe de. Qazaxstanê ji mezin bûme. Sê sê qîzên me ne, du kurên me hene. A ewa jî mala me ye. Em gelekî eka welatê me nîne lê. Em eka hewsa welatê wira ne. Lê wira ji welatê me tune. Em bin dest xelqê ne. Bin bin destê Tirkan e. Wira em bin destê Qazaxan e. Em çi bikin? Kurmanc yek nîne. Kurmanc bibe yek de, bibe kulmekî de. Ew ê roj û roj erdê xwe bin hilda. 38 37 salê wextê Kurmanc nakin ew ê Cambûlê Silêman ewna gerî poyîzan bihata vira ya Almatanê ji diman. Ji Almatanê ya Cambûlê hate keştandinê Almatanê hate vira. Wekî kolbayê me Romê mane gundê Kêrsî kilam hatiye nîsarê. Bihar e xweş bihar e bilbil dixweş e dengbêj gole gole malê me derketine ji malan e mal koçê herê pêşê koçê mala bi şê kûtîne. Belengazî sal da zulmekî watin zulmekî. Cemaetê giş kom kirin eskero hanîne ber devê va eko vagona. Cemaet ku wekî tijî kirin ew heywan tev tijî vagona kirin devê wan girtin. Nan tune, av tune, ciyê rûniştandinê tune, heşa ciyê tuwaletê tune. Got ez ser hev. Got wekî ku hatinê çiqa qîz bûkê Kurda şerma nikaribûna biçûna ser desta bi. Got zikê wan werimî mir. Kêk dimirin digot dihavîtina erdê. Zulmekî wa tî birçî zikê zara werimî nava dewêr hewîn zar giş qerisî bûn. Belengazê bavê min digiriya, nikaribû xeber da. Digot ew heta ez xweş im hewa to dinê ew derdo bîna me naçe em çi zilmê ve hatin. Canê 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 dengê sekî martê canê wan heyranê xerîbî keçkê artê canê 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 xerîbî keçkê artê Derya te bi heyranê rewan nerfidoste canê canê. Piraniya Kurdên Aşîbulakê piştî şerê Ermenî û Azeriyan hatine Kazakistanê û li gund bi cî bûne. Li gund 600-700 malên Kurdan hene. Hejmara Kurdan ji hejmara Qazaxan gelek zêdetir e. Aşîbulak 15-20 kîlometre dûrî Almaatayê ye û piraniya niştecihên gund li bazara Almaatayê karê ticaret û bazirganiyê dikin. Gundiyên Aşîbulakê bi çandinî û xwedîkirina heywanan ve mijûl in. Şaîrê Kurdan Bariyê Bala û Hesenê Hecî Silêman piştî hatina ji Ermenistanê li vî gundî bi cî û war bûne. Ez quling tên ez qulinga pirs dikim hûn ji Kurdistanê derbas dibin. We çi dît Kurdistanê? Divê me berf dît, baran dît. Em peya me danî erdê em avê bixwin. Em avê bixwin. Çem şêli bûbûn gewez dikişiyan, xûn dikişiyan. Me hat em em me xwest em qût hildin, jehr bû. Gurriya topa, gurrîniya tivinga em jî sax derbas nebûn. Serwêrê qulinga dibêje. Divê ev hevalê me jî baskê wî lê daye, baskê wî şikestine. Bibe baskê wî biceribîne. Belkî silamet em hevalê xwe nehêlin vira herin. Hesenê Hecî Silêman li nava mala xwe tevî zarok û neviyên xwe jiyaneke asûdeyî dimeşîne û her dem ji zarok û neviyê xwe re bûye bav û bapîrekî baş û hezkirî. Hecî Silêman jiyaneke kurdî û kurdewarî daniye pêşiya neviyên xwe. Derdên pir in ketine ser hev, birînên kûr in nayêne hev, Xelas nave ji ma re dev, ez vî derdî kê re bêjim. Xerif kirin gund û bajar, wane mîştin hêsîr ejar, meytin xûna me ye nejar, ez vî derdî kê re bêjim. Talan kirin hebûna me, em derxistin ji malê me, kuştin zarok û zerçê me, ez vî derdî kê re bêjim. Ev derdekî bê derman e, bê hekîm e, bê loqman e, evî derdî dinya zane, ez vî derdî kê re bêjim. Lê eyş û mal xirabê, can nîşan nîşana vê, we çend saz benda te me de were zalim bavê. Hecî Silêman gelek caran ji bo parastin û nasandina çanda kurdî pêşengehan ava dike û pêşkêşî dên û bala Qazaq, Rûs, Uygur û neteweyên din dike. Ji kal û bavê me kevneşopiyê ji kal û bavê me maye heta roja îro ji welatê wexta sirgûniyê yanî ji 26 salê girtî heta roja îro 37 salê evana ev kevneşopiyana me top kirine yanî Salê deh panzdeh cara gelê Kazaxistanê her gelek çand û hunera xwe dide kifşê em jî got van kevneşopiya di me kifşê de gelê Kazaxistanê lê dinêre ku çand hunera kurdî jî heye bona ku Vê yekê çend hunera kurdî gelekî kevnar e. Dengbêj û şaîrê navdar ê Radyona Yêrevanê Mecîdê Silêman jî niştecih û hezkiriyekî vî gundî ye. Her çar parçe Kurdistanê te nas dikin. Mecîdê Silêmînî. Xwedê canê sax be te. Emrê dirêj be. Razî me. Ez Mecîdê Silêmîn im, xwayê qelema zêrîn im. Çavê xerîta digerînim, Kurdistana lê navînim. Xêrnediyê rû zemîn im. Rastî jî ez xêrnedî me. Dê û bavê xêr nedî me. Mezin bûme bi sexîrî, bûme xayê vî tevdîrî. Tevdîr gotî helbestvan. Ez bûme helbestvan e, ji bona derdê giran e. Derdê min î pir giran e, derdê min î bê derman e. Wele ji dê û bavan du biran e, ji dê bava êtîm sexîr mane. Kurdistana nûr digerim Bavên maye min Îranê Ez nizanim kalî herim Dayika maye semtê Wanê Kurdistana nûr digerim Canê can. Canê canê. Dil tijî ye bi meraqê Xwişka maye li Îraqê Ez nizanim kalî herim Kurdistana nûr digerim. Yek eşkir aza ye. Dilê gelî pê şa ye. Çar Kurdistanên me hene. Her ta ronaya me ne. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e. Welat me ra rah û can e, miletê da viran e. Kurdistana me şirîn e, temam mirgin û zerîn e. Qîz xortê wê tew cindî ne. Eslê xwe va horî ne, horî ne. Kurdistana min zeynet e, cemeta wê pir hurmet e. Temam qedir û qîmet e, welat me ra cennet e, wey cennet e. Kurdistana gulabî ne, Ew rojne roja Xwedê me wajote qonaxa me tê Entabê jêrîne divê bera kilan kora şivan seqeta gulekê berî bedena Mihemedê Elî Şalê tîna da Heyla mala bavê xiranê kese tine tindî ra mala sêr xwe bike de hay bê de hay bê hay bê hay bê hay bê de hay bê hay bê hay bê hay bê hay bê.